Dubare dema we xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê roj em ê roniyê bavêjin li ser berhemek nû. Komek ji stranbêjên ciwan li gel rojnamevan Şerîf Mihemed berhemek diyarî giyanê hunermendê nemir Ciwan Hesen kirine ji bo ku em vê berhemê bêhtir nas bikin her wiha jî agahiyên bêhtir niha li stûdyoyê rojnamevan Şerîf Mihemed bi me re ye. Dema te xweş be mamoste. Wey dema we jî xweş be roj baş ji bo temaşvanan ji bo guhdaran Belê. ji bo van mamoste ji bo Mamoste dikare bi nêz bibe pişkî maykê. Eh. Belê. Kêfxweş im ku te amade yî ji bo em behsa berhema nû bikin ya ku we diyarî giyanê nemir Ciwan Hesen we derxistî her wiha jî agahiyên bêhtir di derbarê honera Ciwan Hesen em ê bi te re nas bikin mamoste lê destpêkê ka em bi hev re guhdar û bînerên me em Li stranê guhdar û temaşe bikin. Eşqa warê zeytûnê, xemxarê axa Efrînê, dildarê çiyayê Kurmênc, nema silafa dişînê. Ciwan bû bi peyvûn saz, ciwan bû bi pênûsa nas, dil kaniya hestên tenik. Hêvîdar bû bi serfiraz. Hestên xwe têr giviştin. Bi stran û helbest rêstin. موعدكم الآن مع البرنامج الصباحي. Berhemên xweş ji bo me hiştin. Li beden kefen me pêçe Şala zeytûnê têra me dike. Ser tirba min av birêje Ax biyane min tî dike. Şûnkîlka min zeytûn. Eşqa warê zeytûnê, xemxarê axa Efrînê, dildarê çiyayê Kurmênc, nema silafa dişînê. Ciwan bû bi peyv û saz, ciwan bû bi pênûsa naz, dilkaniya hestên tenik, hêvîdar bû bi serfiraz. Hestên xwe têr guviştin, bi stran û helbest rêstin, berhemên xweş ji bo me hiştin. Hemîza sar û tarî bîn kir. Şala zeytûnê li bedena xwe kir, xatir xwest û ji nav me bar kir. Herebî mamoste, spas ji bo te. Belê guhdarên me ji xwe ev helbesta ku mamoste Şerîf Mihemed beşdarî berhema ku we diyarî giyanê Nemir Ciwan Hesen kiriye em nas bikin mamoste ji xwe berî em behsa klîpê bikin em bînin ziman ku Hunermend Ciwan Hesen di encama birînên xwe yên ku rastî şewatekê hat di 22 gulana vê salê mixabin jiyana xwe ji dest da û xemgîniyek mezin rastî di nav cemawerên xwe û di nav nexasim yên xelkên me yên Efrînî çêkir. Em behsa vê berhemê bikin mamoste Şerîf. Ji kengî hûn amadekariya derxistina vê berhemê dikin ji bo hunermendê Nemir Ciwan Hesen? Ramana kê bû? Tenekî behsa haziriyên çêkirina vê stranê bike û grûpa kar. Rastî jî mijarekî gelekî girîng e ji bo min ji ber ku hevalekî min î bi sala ye Ciwan Hesen rehma Xwedê lê bê û silavê min ji bo malbata wî ji bo xanima wî Perwîna Delal û zarokê wî û bavê wî mamosteyê mezin. Esmet Hesen rewşenbîrekî navdar e li Efrînê ew jî ji bo malbetê hemiya. Bi rastî jî mamoste ev berhem ji xwe fikra em bêjin a hevalekî wî bû ew jî derwînan kar dike mixrece Cangîn Ebdo. Belê slavê me ji derhêner. Ji bo wî jî ji ber ku wî jî bi mamoste Ciwan re jî klîp çêdikirin ew jî hevalekî wî jê ve nêzîk bû. Dema çûm Helebê bi rastî jî êvar bû telefon min kir got mamoste got em klîpkî çêdikin stranekî çêdikin hunermendê Efrînê ev nifşê nû derketine silafê me jî bi wan jî hemî bi rastî jî dengxweş in belkî min nas dikirin ji wan hinek jî nas nedikirin yanî Yasmîn Kuşa min nas dikir Ferhat Evîn min nas dikir lê rastî jî min tiştê nû keşif kirin dengên xweş hene spasiya wan dikim şukurî ji xwe te ser teknîk û kesê tu em bêjin Serbeş Şamî Nehwan û her kesî di wê klîpî de kar kiriye rastî jî destê wan sax bê. Mamoste Cangîn telefon min kir got got mamoste Şerîf dixwazim tişkî te re bêjim. Min got kerem ke. Ya got em stranekî ji bo bîranîna em bêjin mamoste Ciwan çêdike. Tu kanê me re derbasî vê klîpê bê di helbestekê bêjî. Min got bê teredûd yanî ciwan e hevalekî min e yanî çawa em nikarin. Rastî ji bo min yanî min got temam dibê min got kengî der helbest tune bû. Min hema telefonê ji mamoste Perîşan re vekir. Ew helbestvanê navdar ê Kurdistanî yanî min got mamoste ev tişt mijarek yanî welhasê me bi hev re fikre dîna wî helbest jê kir. Spasiya mamoste Perîşan jî dikim. Em roja din jî ez çûm min secdan. Min hema me qeyd kir û ji bo ku ez ê vegerim Cizîrê me klîpa wê jî ema diyar kir hêvar bû rastî jî ema me çêkir. Li ku we çêkir ew? Me li Helebê çêkir li taxa Şêx Mesûd li Hedîqeyê me çêkir. Lê me dixwest em biçiyana cihê kurmêj der me nikanî yanê ji ber ku te dî ew zehmetî niha em nikane herin. Me dixwest em biçin ser gora hunermendê me yî nemir Ciwan Hesen yanê zehmet ji bo me yanê me nikanî ema me li Helebê çêkir ji ber ku hemî taxa Şêx Mesûd Eşrefî hemî taxê me yî Kurdan yanê li wir me li wir çêkir yanê. Silavê me ji tevan re kesên ku beşdar bûn û xebat kirin di vê berhema diyarî giyanê nemir Ciwan Hesen. Nameya we ya ku we dixwest biriya vê stranê çi mamoste? Xwedê yanî nama me yanî rastî jî ciwan kedekî mezin da yanî ji bo kurdêtiya xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo hunera xwe, taybet ji bo Efrînê yanî rastî jî Pir pir. Yanî ciwan ne tenê wek hunermendekî yanî ji xwe re stranê xwe bêje ya jî ji bo qezençkê yanî pera ya tişkî din. Ciwan êşa Efrîniya digot yanî êşa kûçbera digot. Em ê behsa bikin. Yanî gelekî me dixwest tişkî em yanî em çi bikin jî ji bo ciwan yanî rastî jî em nikarin heqê wî bidin. Bi kêmanî mafî me. Rastî jî yanî. Baş mamoste em behsa hunera Nemir Ciwan Hesen bikin. Taybetmendiya stran, saz û awazên Ciwan Hesen li gorî nerîna te çawa bû? Çi taybetmendiyên hunera Ciwan Hesen li gorî nerîna te û cudabûna wî ji hunermendên din yên Kurd nexasim yên Efrînî çi ne? Ciwan çawa em bêjin di nav malbetekî rewşenbîr de mezin bû yanî bavê wî mamoste Ismet ew jî helbestvan e mamoste bû yanî gelek em bêjin bi salan mamoste bû li Efrînê her kes wî nas dike. Ji mamosteyên yekem bûn li Efrînê yên ku zimanê Kurdî dan. Bavê wî bû yanî rastî jî yek jê bavê wî bû gelek din hebû. Ciwan jî yanî rêça bavê xwe digirt, rêça bavê Saleh digirt, tedî gundê wan Gurda. Gurda jî rastî jî gundekî gelekî pêşketî di binê hunerê de. Yanî taybetmendî Gurda ew gundê derdorê wê hemî yanî wek hev din e. Gelekî kişkî hunerê hez dikin yanî rastî jî em dibêjin navçeya Cindirêsê. Belê gelek nav kes hunermendên navdar ji wir derketin wekî Bavê Salah. Bavê Salah e, Edhem Omer e, em bêjin Ednan Omer e, birên bavê Salah hemî stranbêj ne, kurê bavê Salah stranbêj e. Em bêjin yekemîn mesela em bêjin Cemîl Behrî Kinî ji wir e. Cemîl Behrî Kinî yekemîn seyra derbasî mihefaza Helebê kirî. Cara yekemîn seyra derbas wî derbas kir yanî gelekî navdar e yanî rehma Xwedê lê bê zû de yanî. Yanî em bêjin ciwan jî ji wê kaniyê vexwarî yanî ji wê kaniya hunerê, ji wê kaniya civakê, pêşketinê, wê xwezayê gelekî rewşenbîrtî. Ciwan rastî jî yanî çawa bû mala wan jî li ber çemê Efrîn bû. Tam li ber çemê Efrîn bû. Yanî bi mêşê re xwedî mesela mêşên guvra. Daxifî. Gelek cara wêneyên wê mêşan jî dadixist. Rastî jî yanî cara yekemîn 2014 bû min vêr bername çêkir. Belê. Ez min re digot ez ez mêşa pê riyê xwe çêdikim. Yani min nedîbû cara. Ji ber ku dema em diçûn bav din min nedî cara. Belê. Carekê ji min re got min got çawa tu çêdikî yanî min bawer nedikir. Yani wê çawa mêşên guft tên ser rê wî û jê re strana dibêjê. Yani cara yekemî dibînî hunermendek ji zimanê mêşa fêm dike. Jê re strana dibêjê û mêşê wî jî bêre kêfxweş dibin yani dema strana jî bêre. Rastî jî ez cawa got ez ana diçim ka tu wer tu bavê min rişê qehwe dixe te xelas kî were. Ez çûm min dî Allah Allah min dî ser riyê wî hemî mêş e û kamera jî ne min re ye. Ez bê hazirtî çûme min got çûm qurban hem pêş deqe bisek ez vedigerim. Pir ji mêşan hez dike. Gelekî yani rastî jî ji ber ku malê wan û ber çemê Efrîn gî darine yani xwezayî re jiyan dikir. Ciwan însanekî xwezayî bû û bi xwezayî re jiyan dikir yani. Û pir bandor bûbû. Em dema ku me rol helbestê Ciwan Hesen guhdar dikir diyar bandora xweza di helbestên wî de di bala xwe bide ser mamoste û guhdar û bînerên me her tim wêneyên xwezayî di helbestên wî yên stranî hebûn. Dema ku behsa mala me dike, dema ku behsa dara çinarê dike, dema ku behsa gurda dike, diyar e çiqasî Efrîn û gundê gurda taybet bandora xwe li derûniya hunermendê Nemir Ciwan Hesen û çawa karîbû wêneyên xwezayî di helbestên xwe yên stranê de derxîne. Ev yek di doxyanî kirin çiqasî bandorbûn hebû. Gelo Efrîn gelekî bandora xwe li xelk û hunermendên xwe dike yan hunermend jî gelekî pê bandorên yanî ew razek heye ew hezkirina xweza û hunermendên Efrînî nexasim ciwan gelekî behsa wêneyên xwezayî dikir û behsa tefasîlên hûr di derdora xwe dikir dema ku mirov li stranê wî guhdar dikir. Rastî jî yanî ciwan belkî carkê Xelî Xemgîn silafê me ji bo hunermendê me yê mezin Xelî Xemgîn piştî wefata wî em bi hev re diştexilîn got ecêb em karin bi ciwanekî din peyda bikin. Eynen vê gotina ji me re got. Di stranê ciwan de te tiştekî nû didî. Çawa ji xwe mamoste Bilind Birinc vê gotina ji me re kir. Got dema were helbestê wî guhdar dikî tu tiştê nû tê de dibînî. Te dî gelek em bêjin gotinên hene dibare ne di helbesta de. Belê. Belê. Di gotina de em bêjin helbestê de dibare dibin ne. Tu li ciwan guhdar dikî tu tiştê nû tê de dibînî. Yani belkî her kes jê fêm nake jî ji ber ku dema helbestek çê dikir ji bo nifşê nû çê dikir ji bo demê pêş de. Ji ber ku te dî zimanê kurdî qedexe bû der bû her kes zimanê kurdî resen nizanî. Ciwan gelekî dûr difikirî. Ne tenê ji bo niha difikirî ana çê bikî yek. A didiya yanî Ciwan Hesen û hunermendê Efrînî bi rastî jî piraniya wan e ya bi xwezayî re jiyan dikin. Ji ber ku devera wan hemî çiyan û av dengê çivîka tê dinerin çawa bav û dayikê wan diçin cû dikin nav erde kar dikin ew bi xwe xwezayî ye. Ew hunerê xwezayî çêdibe. Yanî gelek hunermendên Efrînê hene rastî jî yanî cihê serbilindiyê ne yanî ji ber ku bi xwezayî re jiyan dikin yanî xwe pê serbilind didîn. Dema stranek taym yanî çawa em bêjin di hunera Efrînê de bi taybet dema dibe hunermend gerek yekser stranekî ser Efrîn çê bike. Belê divê hebe. Gerek hebe. Mamoste Erşîfê Nemir Ciwan Hesen bawerim zêdî 20 stran henin. Belê. Hemû ji gotin û awazê wî nin. Belê. Yanî ev jî hêzek ji yê hunermend re dema ku karibe gotinê ji strana xwe re binivîsîne, awazê ji strana xwe re çêke, bi hestekî kûr têr hest bistrê. Bawerim bêhtirî stranên wî piştî ku ji Efrînê hat dagirkirin û dema ku ew dema ku li Şehbayê jiyan kir. Bawerim stranî wî bêhtir wî heyamî derket mamoste. Belê dema em li Efrînê jî çêkiribû, ji xwe zaten berê em derkeve ji Efrînê lê berê tembûrvan bû, tenê tembûrê dixist. Sazê, belê. Berê tenê saz dixist û mamosteyê zimanê kurdî bû. Yanî carekê li ser Sûrê giştî asta yekê berê dema hîne dixwand wê demê de. Belê, belê. Axaftinek hebû jî ku hatibû şandin Rûsyayê ji bo ku yekem derket di saza Bizqê de. Erê, yanî li wê demê de dedî hel tala. Dema ku zarok bû. Zarok bû wê demê dixwand. Pişa bû tembûrvan yanî tembûrvanekî jêhatî bû ji xwe. Têkilî wî bi hemû hunermendê Efrînê re hebûn der. Dora em bêjin dest bi zimanê Kurdî kir. Xwe gelekî westan ji bo zimanê Kurdî. Tişkî din ez bêjim di destpêka şoreşê de rastî jî gundên Efrînê didî rejîma Be's hemî xistibûn Erebî yanî navê wan gewirî bûn. Lê ema milet navê resen digot, navê din ê Arman nedigot yanî. Yek jê Ciwan Hesen bû, gelek mamosteyê din bûn yanî destê wan sax bê rastî jî heya niha em 8 sal ji Efrîn derket hîn ew nav manî ne wek berê. Hîn negewirîne. Rastî jî wê demê de kedeka mezin wan da. Çawa destpêka şoreşê dest bi zimanê Kurdî kirin yek jî mamoste Ciwan bû. Ciwan yanî gelekî xwe diwestan ji bo zimanê Kurdî gelek cara peyvin digotin me nizan di wetayê wê çi ye. Pir pir hevwate hebûn, pir muradîfat li ba wî hebûn. Her wiha jî belkî gelek kes nizanin em vê agahiyê jî bêjin mamoste ku ciwan ne tenê helbestê dinivîsand dema ku min lêkolîn kir rastî li ser jiyan û xebata wî ku romanek nivîsandibû weke destnivîs û ferhengek amade kiribû lê dema ku ji Efrînê derket ew berhem mixabin nema bi dest ket. Belê. Ji xwe gelek em bêjin ji xwe min carkê bername bê re çêkir li Şehba bû behsê kir yanî. Behsa van her du nuqta. Rastî jî behsê kir ku komîterê min hemî dûr man. Ji ber ku mixabin ev cara çendê em koçber dibin hemî tiştê me winda dibe der dibe. Ciwan Hesen hemî tiştê wî dûr ma. Got gelek êşiya jî rastî jî ji min re got yanî. Got ez ew ma ez pir gelek êşiyê me yanî. Yanî ciwan te binêre wexta wî ne awî bû. Timî kar bû, selbest bû. Gelek stran ji hunermenda re çêkirin. Belê, em navê wan jî bînin ziman wekî. Rastî jî mamoste ji xwe hevalê me ye û jî hevalê min î zaroketî Mihemed Birko. Belê silavê me ji mamoste. Ji wî re çêkirin gelek stran çêkirin. Ji Nîşan re Hemûdê Nîşan re çêkirin. Belê Bilind Îbrahîm. Yanî ji gelek hunermenda re çêkir. Belkî gelek hunermend jî hene yanî ez navê wan jî nizanim bes gelek re çêdikir yanî. Belê strana banga Kurdî jî bawer im aya. Ew 27 hunermend bû. Ji xwe hewl helbesta wî bû. Ji xwe dema 27 hunermend ji çar parçe Kurdistanê beşdar bûn. Wê klîpê bi xwe ew bû Mihemed Birko bû, Mihedîn Arsalan bû gelek em bijîn di vê klîpê de kar kirin. Li Şehbe kar kirin. Lê ema ji çar parçe Kurdistanê ew hemû hunermendê mezin yanî Şivan Perwer, Xelî Xemgîn, Diyar Dêrsim, Tûpî, Bilind Îbrahîm bû, gelek em hunermendê Rojavayê Kurdistanê Nisrîn Botan bû, Sefqan bû yanî wehasê gelek hunermend 27 hunermend beşdarî wê klîpê bûn. Banga wê çi bû? Banga netewî bû. Belê. Yanî çima partî me nav ba hev de. Ew helbesta Ciwan Hesen. Helbesta wî bû tê de Şivan Perwer got yanî gelek hunermend bû. Banga wî bû ji xwe banga netewî bû û helbesta wî bû yanî. Belê. Mamoste Belê. Na mamoste. Niha li gorî nerîna te qada hunerî taybet hunera Efrîn bi koça dawî ya Nemir Ciwan Hesen çiqasî valahî hişt koça wî? Rastî jî Ciwan Hesen yanî belkî bi rêya helbesta xwe belkî nikarin Kurd bikirine yek lê bi rêya koça xwe êşê hemî em bêjin wijdanê Kurda hemî kir yek yanî. Heta di wefata xwe de jî tesîrek mezin kir yanî. Belê. Yani ne tenê di helbestê xwe de ne tenê di awaza xwe de di stranê xwe de yanî êşa xwe gan êşa miletê xwe gan her kesî lê dema koça wî de jî rastê jî yanî Xemgîniyek mezin. Xemgîniyek mezin. Ne tenê li ba xelkên Efrînê mamoste. Rastê jî Belê belê yanî behsa çar parçe Kurdistanê dikim yanî rastê jî hevalê min ji ber ku çar parçe Kurdistanê yanî çawa telefon min dikirin çawa yanî te dinirî yanî her kes êşî yanî ji ber wê yanî ciwan xesarek mezin bû yanî zirarek mezin bû ji bo me yanî kesê de wek ciwan lazim em li kêlek wan bisekinin. Em di Kurda de tene em ji miriya hez dikin kêfa me ji miriya re tê em behsa miriyê xwe dikin ema behsa însanê zindî nakin yanî ev jî mixabin yanî berê me dixist sûcê rejîmê me dixist sûcê nizam çi û çi lê ema ev 14 sal ne hemû tişt destê me de jî heye yani milete milete her kesî her cîk yani çima hunermendê alemê hunermendê her kesî şahiya ji hunermendê xwe re çêdikin piştgiriya hunermenda dikin tenê Kurd nakin. Û mamoste Ciwan dinirxand rastî. Belê. Mamoste Ciwan nexwe mamoste Ciwan dinirxand rastî. Valahiyek mezin çêkir li gorî nerîna te ji xwe ji ber tu pêr têkildar bû rastî. Nameya hunerî ya Ciwan û bîranîna ya ku tê ji bîr ji bîranînên wî mamoste. Rastî jî Ciwan heya deqa dawî ez bê re bûm. Meşfê jî ez bê re bûm. Yani ciwan jixwe ti cara ji bîra min neçû jiyanê. Belkî heya niha jî ez nehatim serê şêxa jiyanê. Belkî rojane jî ez digirîm niha ji bo ciwan ez yani dema tenê mal dimînim stranê wî guhdar dikim. Ciwan gotinek wî min hebû nedigot Şerîf. Navê min nedigot. Min re digot Metê. Metê. Ji ber ku Metek wî hebû rehma Xwedê lê bê gelek yek henûn bû. Di min dinar digot eynî ew meta min e. Ji ber wê hêvar dibû telefon dikir digot Metê ka tu çi dikî ka tu li ku ye Welhasil heya deqa dawê dîsa li meşfê di wê ewê dîsa ji me re digot Metê. Ya min got bile. Sişî xwe bû. Min got ciwan tu ne qandar sozê xwe dema dawî de bawî meşfê. Min got çawa me digot em ê bevir vegerin Efrînê. Çima tu ji berî me re? Ez bawer nakim, min got ez qebûl nakim, tê rabê ser xwe, tê rehet jî bibê, em ê bi hev re herin Efrînê jî ha. Û zate ji xwe ew kêriyê dawî bû. Belê. Mamoste dema me jî hêdî hêdî derbas bi çiqasî karîbû Ciwan Hesen bi riya strana xwe rewşa millet û Efrînê bi doxyanî kire. Rastî jî ji xwe stranên wî de hemî xuyanê yanê. Belkî her kesî êşa koçberî nediye. Niha însanekî êşa koçberî nedîbê nizane koçberî çi ye. Gelekî tehl e. Tehl e yani koçberî. Ciwan Hesen li Şehbe di nav koçberê de kar kar dik karê xwe dikir. Di nav wan de dima. Yani dem ixtiyarek didî, pîrek didî, zarokek didî vê re digiriya yani ciwan gelekî hestiyar bû ciwan. Yani di stranê xwe de xuyan dikir yani tenê nedixwest yani ten ew bêjî dixwest hem her kes jî wê êşê nas bike her hunermendek jî bêj yani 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 strana xwe di te digerim Efrîna min yani rastî jî yani Mihemed Bilko got Bilêd İbrahim got gelek hunermendê digot yani xuya dike di stran dibêje yani xwazê ez li gurzik pîş bama ez ne li nav nizam ku derê bama yani di stranê xuya dike yani Belê belê mamoste behsa Hûrbûnên mala xwe dikir dîwarê mala min, çîçekên ser darê bi şêweyekî wêjeyî wan wêneyan çêdikir di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan eger tu bixwazî gotinekî bibêji di dawiyê dikerim bike. Rastî jî spasiya we dikim Bergiya ev ji ber ku ev mijarekî girîng e ji bo mamoste Ciwan Hesen û spasiya hevalê wî dikim ji ber ku hevalê wî jî hemî durist e. Merek anîne ser ziman ji ber ku li kêleka wî disekinî. Yanî klîpê wî çê dikirin, mamoste Mesûd Kirad e, mamoste Hemzê Dildar e, mamoste em bêjin Erdo ye, Mihedîn Erselan bû. Gelek gelek em bêjin hevalê wî hebû belkî me hinekî ji bîra kirin. Rastî jî ê bîra kar dikirin, stran çê dikirin, Rînas Kurdaxî rastî jî Hikmet Mîlan. Yanî gelek hevalê wî hene çavê wan maç dikim. Feraxek mezin ciwan hêj ji bo wan jiyanê. Be ku niha li benda berhemekî ciwan e bêre bikin a na berhemê ciwan nema. Ema yanî em bêvî dikin nifşê nû em karibin çi qasa xwedî li hunermendê xwe derkevin. Em bîranîna du mesela em bêjin du ez gelek kêfxweş bûm em bêjin salvegera dengbêjê nemir Rifetê Darî bû em li wir bûn. Rastî jî gelek ez kêfxweş bûm ji xwe ji mamoste Liqman re jî got yanî ev cihê li ser min. Yanî xaskê me re karibî xwedî li hunermendê xwe derkevê. Di jiyana wan de. Me re dema zindî de ne di dema koça xwe dikê de. Zindî de me re qedrê hev de bigirê. Gelek spas ji bo te mamoste rojnamevanê hêja Şerîf Mihemed tu me re bû li stûdyoyê me behsa berhema nû kir ya ku we diyarî giyanê Nemir Ciwan Hesen kir. Her wiha jî me behsa hinekî ji hûrbûn ji jiyan û hunera hunermendê hêja yê Nemir Ciwan Hesen kir. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo we jî. Guhdar û bînerên me piştî navbirekê em bernameya xwe berdewam dikin. Axa Efrînê, dildarê çiyayê Kurmênc, nema silafa dişînê. Ciwan bû bi peyvûn saz. Ciwan bû bi pênûsa nas. Dil kaniya hestên tenik. Hêvîdar bû bi serfiraz. Hestên xwe têr giviştin. Bi stran û helbest rêstin. Berhemên xweş ji bo me hiştin. Li beden kefen me pêçe Şala zeytûnê têra me dike. Ser tirba min av birêje Ax biyane min tî dike. Şûnkîlka min zeytûn biçînin Dilaşîn beten mehêlin. Siya te bixwire dara min Navnîşan bîr û ala min. Çend sal e ji te dûr im, bê war im, lal û kor im. Anî li pişt e, derdê mişt e, dimirim mîna, mîna, mîna masî xişt e. Çend sal e ji te dûr im, bê war im, lal û kor im. Anî li pişt e, derdê mişt e, dimirim mîna, mîna, mîna masî xişt e, masî xişt e. Hemîza sar û tarî bîn kir. Şala zeytûnê li bedena xwe kir. Xatir xwest û ji nav me bar kir. Carek bimrim nav mila Ta bikim hesret xema Carek bimrim nav mila Ta bikim hesret xema Berî barkim tev bidim lê şerbeta serê lêvan Berî barkim tev bidim lê şerbeta serê lêvan Şerbeta serê lêvan. Xanê loma ji min meke, Yêşo dedre tew meke. Xanê min hem nêz meke, eşq û evîn der meke. Sal derbas bûn wek xewnan lê xatir xwestin careke. Sal derbas bûn wek xewnan lê. Jîn û mirin rojeke, jîn û mirin rojeke. Hembêza te tarî ye, sare berf lê barî ye. Hembêza te kanî ye, sare berf lê barî ye. Mîna berxa me ya berê, zivistana dawî ye. Mîna sica me ya berê, dêşim zanim talî ye. Dêşim zanim talî ye. Hembêza te tarî ye, sare berf lê barî ye. Hembêza te kanî ye, sare berf lê barî ye. Bîna merxam me ya berê, zivistana dawî ye. Bîna sicam me ya berê, dêşim zanim talî ye. Dêşim zanim talî ye.